Min hat deqake bêdeng Serhed Pakrewanê Kurd û Kurdistan Hey reqîb hey maye qewmê gulzeman Naçikê û daneyê topê zeman Naçikê û daneyê topê zeman. Em îro bi ser vê de kê kêfxweş dibin ku em kê gulîstine ji partî, ji hevalên partî çûkdar, piçûk em kê tekrîm bikin. Bi hazirbûna hevalên me Mamoste Hesen Remzî berpirsê Rêxistina Kobanî hevalê Lijna Merkezî ye. Hûn gî bi xêr hatin ser çavan. Bi xêr hatina kesî awarte dikin çi malbat û çi xêzan û bi taybetî rêxistina me ya Kobanê ku karîbû vê koma ciwan û xweşeng berhev bikin û saz bikin. Bi rastî sala çûyî me wekû Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye me karîbû Komekê em pêk bên û damezrînin ji bo ku em Newroza netewî, Newroza kurdî em vejînin. Çax ji dostê Berzanî, lê Berzanî pê zanî. 6 mîlyon Kurd li Êran winda dibe bê ziman. Şah serbestî nade wan, nade me çekê giran ku em dijmin bişkênin. Welat tevî bistînin. Kurdên xwe nakî minet, çawa me bikî dewlet. Hat roja me hat, bikin kar û xebat, roja zer li me hilat, êdî nema tirs û şewat, hat roja me hat. Çûm Hewlêrê Gulistan e, azad bûye ji bin destan e, bi xwîna pak rewan e, diherikî nav daran e, hat roja me hat. Em spasiya xwe Delal Jiyan dikin ku kariya wêneyê cenabê Serok Mesûd Berzanî diyarî ofîsa me bike û ev karê te ciwan û qeşeng bi rastî jî cihê teqdîr û rêzgirtinê careke dî em spasiya te dikin.